پرسا رابونا مریا مارقۆس 12 هەنێک سادوقیên گوتگوتن vejîna miriyan tune hatin ba Îsa û jê pirsîn: Mamoste, Musa ji bo me nivîsiye, eger birayekî bimire zarokê wî nebin û jina xwe li pey xwe bihêle, divê birayê wî jina wî bistîne û dundanê ji birayê xwe re rake. Îcar heft bira hebûn, yê pêşî jinek anî û bê dundan mir, yanî zar wî çênebin û mir. Yê di duyan jî ew jin anî, ew jî bê dundan mir. Ev tişt hat serê yê sisiyan jî. Bi vî awayî her heft re zarok çênebûn. Piştî hemûyan jî jin mir. Îcar roja vejînê çaxê mirî rabûn, ev jin wê jina kîjan î bê? Çimkî her hefta jî ew anî bû. Îsa ji wan re got: Ma sedema şaşbûna wê ne ev e, ku hûn bi nivîsarên pîroz û bi hêza Xwedê nizanin. Gava yê mirî ji nav miriya ra dibin, ne jinê tînin û ne jî mêr dikin, çimkî ew wek miryaketên ezmanin. Mal ser rabûna miriyan we di kitêba Musa de di serhatiya Daviyê de nexwendiye ku çawa Xwedê jê re dibêje: Ez Xwedayê İbrahîm, Xwedayê Îshaq û Xwedayê Yaqûb im. Ew ne Xwedayê miriyan, lê Xwedayê zindiyan e û hûn gelek şaş in. Pirtûka pîroz, Încîl, silav û rêz xweşk û birayên hêja.